Aloziya kritika asinaa di roja pêncî de berdewam dike. Li gorî agahiyan ku çektar û girtiyên Daişt derfetek xwestine da ku xwe radest bikin. Ji saetên sibehê de heya dema amadekirina vê raporê bêdengî berdewam e. Di nav de derdora saet 12 nîv balafirên şer yên koalisyonê sê xalên derdora kritîkaha sînaa armanc girt. Encamên wan derbeyan nehatin zelalkirin. Hata zanîn ku hejmareke derdora 15 girtiyên Daişê xwe radestî hesedê kirin. Lê hîn jimara mezin xwe radest nekiriye. Li gorî agahiyan got nakokiyên navxweyî di nava Daişê de hene li dor mijara xwe radestkirinê. Li aliyekî din, fermandariya giştî ya Hesedê di roja çaran de 23 vê mehê daxuyaniyeke nivîskî weşand. Di daxuyaniyê de hate gotin got di êrişa li ser zindana Sînaa got di 100 çekdarên Daişê tê de beşdar bûn. Hejmareke ji wan hatin girtin û beriya 6 mehan ji vê êrişê re hatibû pilankirin. Her wisa fermandariya Hesedê tekes kir got zindana Sînaa di jêr kontrola hêzên wan de ye û hat gotin got hêzên Hesedê di nava 3 rojan de 175 çekdarên Daişê kuştine. Her wisa di daxuyaniyê de hate eşkerekirin got ji destpêka êrişa Daişê li ser girtîgaha Sînaa û di nava 3 rojan de 27 şervanên Hesedê jiyana xwe ji dest dan. Lê hin jêderên din mîna çavdêriya Sûriya mafê mirova dibêje got hejmara qurbaniyan ji vê hejmarê zêdetir e. Li aliyekî din, Daişê vîdyok belav kir û tê de hejmareke ji kesan dîl girtine. Li gorî Daişê got ew şervanê Hesedê ne. Lê Hesedê dibêje got ew karmendên medbexa girtîgehê ne. Li aliyekî din Hesedê balkişan ser got di yek zindanê de 700 zarokên Daişê hene got ew eşbalel xilafa bûn. Ango ew çekdarên zarok ya di nav Daişê de bûn. Hesedê hişyarî da got niha ew weke mertalên zindî têne bikaranîn ji aliyê çekdarên Daişê ve û berpirsyarî avêt ser Daişê di çi çarenûsa wan de divî şerî de. Ji bo heman mijarê roja yekşemê rêxistina UNICEF-ê ya bi ser netewên yekbûyî ve daxwaz ji rêveberiya xwe ser kir ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê got zarokên endamên rêxistina dewleta Îslamî Daişê yên di zindanên taybet de li herêmên rêveberiya xwe ser serbest ber de da ku diriya dadmendiya li hevkirinê ango haşbûnê ji bo welatên wan bêne veguhestin. Rêxistina UNICEF di berdewamiya daxuyaniya xwe de tundiya şer li bajarê Hesekê û di encama hewledana endamên şaneyên Daişê ji bo azadkirina girtiyên rêxistinê ji zindana Sînaa li taxa Xwêran hişyarî derbarî aramî û parastina nêzîkî 705 zarokên girtî da got temenê hejmareke ji wan jêr 12 salan e. Aloziya girtîgeha Sînaa û şerê taxa Xwêran berdewam bû di roja pêncan de. Li gorî agahiyên gundengê Amerîka bi dest xist got dibe heya sibe roja sêşemê hemû çekdar û girtiyên Daişê xwe radest bikin. Di heman demê de operasyonên lêgerîna nava taxa Xwêran de ji aliyê Hesedê û hêzên ewlekariya hindirîn bi piştîvaniya koalisyonê berdewam e. Zana Umer dengê Amerîka Hesekê.